Bazara cilûbergên Balê li bajarê Hesekê belav bûye. Di dema niha de rêjeyeke mezin ji xelkê bajarê Hesekê kirîna cilûbergên Balê an got kevnûnûyê baştir dibînin li cil û bergên nû. Dukanên cilûbergê Balê li bajarê Hesekê belav bûne ji bajara navendî û heta nava tax û gerekên bajêr. Xwedanê cihek cilên Balê li bajarê Hesekê dibêje, xwestek li ser bazara me bêhtir heye? Cudahiyeke mezin di navbera bihayê cilûbergên me û yên nû de heye û şerwalek nû bi 8,000 lîreyê Sûrî ye, hevdemê wê şerwalekî kevnûnûyê bi 1,000 lîreyê Sûrî li cem me heye. û tîşertê ji ciyayê xomaliyê Sûrî tê çêkirin îro bi 8,000 lîreyê Sûrî ye û li cem me tîşertê biyanî û Ewropî heye bi bihayê 700 lîreyê Sûrî. Her wiha wî dukandarî got, daxwaz û kirîn li ser van kelûpelên ji dewletên Ewropî tê bêhtir e. Yek ji kiryaran wiha dazanîn, ji xwe çêkirina cilên xomalî û Sûrî ji madeyên xirab yan dema ku mirov bikartîne yekser têk diçe û rewşa diraviya millet jî rolê tê de dibîne û cilûbergên Balê gelek herzantirin ji cilên Sûrî yê xomalî û nû. Kiryarekî din got kirîna cilûbergên Balê herzantir û xweşktir e û di coratiya xwe de jî baştirin. Piştî tevlîheviya rewşa Sûriyê îdî kwalîtî kontrol li ser çi tiştekî nemaye û îdî kelûpelên ku li Sûriyê tên çêkirin bi kwalîtî û corên xirab tên berhem înan.